Çûna şandê herêmê bo Bexda bûye mijara germa cadê û hewlatî jî çaverê çûna şandê herêmê dikin. Lê dixwazin berî çûna şandî yekrêziya navmala Kurdî bête parastin. Bo hindê bihêz biçine Bexda. Tifaq bin gelêk bin û min tifaqa emî çêtir bîn bo me hemiya bo kurda hemiya. Erê walla her pênc heyz pêk ve biçin Bexda û pêk bên gel lawa. Bila êk bin. Yanî êk êk muwafîqe bin dê çêtir sola we rê veçin. Kurd xwe biçin wekî hemî bîn her kê hove hove çû dê fasil bin. Me divêt li gelêk biçin tifaq bin li gelêk, heke ne li gelêk bi tişt xwe ye tifaq bin. Da cuda biçin ew çin mafî nawegirin. Hekî hemî li gelêk biçin biratî û îtifaqî û êk rêziya miletê Kurd çavê vî miletî li wan e. Hek tifaqê biçin biratî biçin dê serkevin. Hek belkî dê biçin çi maf tê de nîne. Hewlatî dine xuya kirin ku baştirîn çek destê Kurdan de êk rêziya wan e. Çunku hemû dijmin li ser jinavbirina doza Kurdî yek in û Geleke Kurd jî xwe bikine yek da pêz bin beran ber wan, da ku senga wan di danûstandinan de diyar bibit. Îro ke hîn dizanin derfeta me gelekî derfetekî teng e. Zirofê di me lawaz in. Hikûmet hemî dinya seranserî dinyayê teqrîben em ê dibêjin dijminkariya me dikin. Bi vî rengî bi hîç rengekê babet li gel van dirust nabin. Ille bi şîweyekî xas em nav maliya me ya Kurd a hemî bibin êk û bi hemî bibin birayê êk û destê hel dostobiratiyê bikin destê yek û du de û li biçîne Bexda. Eger li Bexda em bê tifaq bîn, dijmin û lawaz, em ê lawaz bîn ber sîngê dijminî. Berê xwe di derheqa Kurda de hemî êk in. Derheqa ku wextê dibit navê Kurdînê hemî êk in. Bes wekî dî here berê xwe bide Sine, dijî Şîe, Şîe dizî, dijî Sinî ye. Herêke dijminkariya yê dî dikitin. Ew bû çi wextê bit qediya Kurdî ew hemî êk in. Bes wextê dibit qediya Kurdî herêk ji me dê bi xwe kêşit. Ne, bila em jî êk bin. Bit êk deng, biçit Bexda berhimberî wan hema bisekinit. Heger em bîn dengek, em dê şên de'wa mafê xwe bikîn. Hawlatî çaverê danûstandinên herêmê û Bexda ne, bi hindê ji qeyran û kêşên siyasî rizgar bibin. Lê naxwazin Kurd lawaz biçine Bexda. Çunke bi dîtina wan çûna lawaz bo Bexda dê ziyanên mezintir bi Herêma Kurdistanê û miletên wê gehîne te ne. Rehat Omer, Kurdsat News, Zaxo.